Di cîhanê de yek ji warên Kurdan jî Kafkasya ye. Hejmareke zêde ya Kurdên ku li Kafkasyayê belav bûyîn li Bakuyê dijîn. Yek ji wan jî rojnameger û nivîskar Tahir Silêman e ku rojnameyeke bi navê Dîplomat amade dike. Ev rojnameya heftane zêdetir behsa pêşhatên derbarê Kurdan de dike. Ji ber derfetên kêm ên aboriyê, Tahir Silêman rojnameyê li mala xwe amade dike. Eva 21 sal e ez bûya yek serê çar zimana Kurdî, Tirkî, Azerî, Rûsî diweşînim. Her çar zimana ji dera Kurd û Kurdistanê. Berê hetanî pandemiyê meşxulê ticarî dike dijwarî tune bû. Lê niha dijwarî çêbûnê şûndatir min ofîs dagirt. Hûn we dît ku min pereke malê kiriye ofîsa rojnamê û ez tenê viya derdim. Tu kesek alîkarî nekiriye. Kird û wekû ewan ke xiyanet yan kir. Di salên 1950 an de Nemir Mela Mistefa Barzanî bû demekê li Kafkasyayê dimîne. Cemîla Wezîr a wê demê 12 salî dibêje wê Nemir Mela Mistefa Barzanî li Taşkentê dîtiye û bi hestiyarî behsa serpêhatiyeke xwe dike û tîne zimên. Hesreta wê ew e ku di 85 saliya temenê xwe de serdana Herêma Kurdistanê bike. Wexteke me nêrî dêrî vebû, mêrikekî bedevê rind hate ket kete hundur. Tev rabûna şipê. Min pirs kir, min got mama ev kî ne? Got ev Barzanî ye, ev mezinê vana generalê wana ye. Ez gelekî şama ji te û emrê xwe da. Min dît mezinê kurmanca. Kîjan jîna xwe da kurmanca re. Ez xwe gelek kubar dibim, ji te ez kêleka wî bûm, ço min re xeber dida. Min eşq biraz rehma Xwedê lê be. Zorê wê jî ku vî çûne. Ez dixwazim bibim Kurdistanê, ez bibînim miletê min ça şa dibe. Hikûmetê me Kurdistan heye Iraqê de, mezinê me heye. Şikir esil kurê Barzanî ye. Bavê wî gelekî merîkî zor bû. Hejmara Kurdên li Azerbaycanê nayê zanîn, lê belê tê gotin ku hejmara wan bi sedhezaran e. Ji ber pişaftin û sedemên cûr be cûr, di nava piraniya Kurdên Azerbaycanê de Kurdî hatibe jibîrkirin jî, malbatên ku hewla parastina çand û zimanê xwe didin jî hene. Em eslê xwe ji Wanê hatine, lê kal bavê me yê Dohukê ne. Aşê du sê sal, sê sal berê çi Dohukê hatine Îranê, Îranê derbazî Tirkiyeyê bûne. Ji Tirkiyeyê jî em hikûmeta Sovyetê çêbûne, ji em Ermenistanê mane. 80 salê ji Ermenistanê em hatine Azerbaycan. Zimanê kurmancî jî xeber didim, îngilîzî jî xeber didim, rûsî jî xeber didim, ecemî jî xeber didim, tirkî jî em zanin hevekê. Çend ziman zanin. Zikî min jî zimanê Nêmêsî zana. Wele em gelek razî ne ke em vira dijîn. Em gelekî şa bûyane ke em karibin biçiyana Kurdistanê, me Kurdistan bidite. Kurdên Bakuyê di şîn û şahî an ku rojên xweşî û nexweşiya de jî têne ba hev û hewl didin ku çanda xwe, zimanê xwe biparêzin. Lê belê hesreta dilê gelek ji wan ew e ku Herêma Kurdistanê jî bibînin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Baku.